Ji bo bêhtir zanîna rewşa Rojavayê Kurdistanê, nûçegihanê me Goş Qamişloyê gihiştiye Herêma Kurdistanê Hewlêrê. Mêvanê me ye li stûdyoyê Sebrî Fexrî. Sebrî tu bi xêr hatî ji Qamişloyê. Sax be. Çawa yî tu baş î? Baş im sax be. Belê Sebrî tu ji me re behsa Qamişlo, tu ji Qamişlo hatî tu ji me re behsa rewşa Qamişlo bike, bajar, rewşa xelkê, kehrebê, avê. Rewşa we jiyanê çawa roja xwe diqedînin li Qamişloyê xelk? Bi rastî welatiyên Qamişlo di rewşeke pir zehmet de jiyana xwe derbas dikin. Ji bilî rewşa aramiyê rewşa aborî gelekî xirab e. Ji ber ku nirxê dolar ku biha bûye evaya zehmetiyek pir mezin li ser welatiyan çêdike ku nirxê hemû tiştî Beramber dolar gelekî biha bûye û bi taybetî di warê bazirganî de û her wiha wekî din ji aliyê kehrebe û av ew jî di vê dema dawî de rewşek gelekî xirab çêbûye ku kehrebe di heftiya borî de heftiyekê sax kehrebe derbekê nehatibû li ser van welda ku Ê ku bi pera xelk dikirin kehrebe li nav Kehrebe li bajêr hemû qut bû. Li bajêr tevayî kehrebe nebû 24 saetan. Digotin niza pirsgirêkin çêbûne nizanim xira bûne. Û kehrebe çawa dihat peyda kirin? Kehrebe ev li hemû tarên bajêr muwelîdeyê mezin danîne û bi pera xelk ji xwe re îştîrak dikin. Belê. Sebrî, berî demekê kêşeya nan jî derketibû li bajarên kurdî. Hîn ew kêşe berdewam e heta niha? Bi rastî kêşeya nan hê berdewam e û xerabtir jî dibe. Ew ervanên ku li firnan bela dikin gelekî ne baş e û bêtirî xwe kapik e. Ev bi rastî gelekî rewşek xerab ji vê warê nan. Ew yanî ev nan nayê hilanîn. Belê. Tu serê sibê nanê xwe bîne êvarî divê tu bavêjî. Belê. Sebrî pêdiviyên xwarinê ez bêjim fêkî û xudra, goşt li wê derê li bazaran xelk asanî peyda dike yanî arzan in? Bi rastî hemû tişt li bazaran heye lê gelekî biha ye. Ev jî dibe sedemek ku hemû kes nikare bikire. Heye lê biha ye. Belê. Ez werim aliyê ewlehî. Ewlehî li bajêr heye yan nîne? Hebûna hêzên rejîmê, hêzên YPG'ê li wê hene. Bandora şerê DAIŞ'ê li ser Hesekê û bajarê Qamişlo çawa ye? Qamişlo wekû bajar bi rastî aramî kilê heye. Lê Ew metirsiyên ku li ser bajarê Hesekê û derdorê wê û serê kaniyê çêdibe, dihêle metirsî li nav xelkê Qamişlo jî peyda bibe ku Hesekê têk here yan serê kaniyê têk here, metirsiyê çêdike li hemû deverên kurdî ku ev dimîne hemû kes çavdêrî van şer û pevçûnên ku çêdibe li va deverê derdorê kurdî. Xelk hatine bajarê Qamişlo. Gelek xelk ji. Çi kurd bin, çi ereb bin û ji kî derê hatine? Belê, ji Hesekê di vê dema dawî de gelek kurd û ereb hatin ber bi Qamişlo ve ji aliyê Serê Kaniyê gelek malbatên bêtirî xwe kurd û ereb hatin bi aliyê Amûdê û Serê Kaniyê de. Bi rastî ev jî zehmetîke li nava bajêr çê dike, ji nirxê kirya xaniya biha dike, gelek zehmetî çê dibe. Ew hemû xelkê ku hatî ketine xaniyê kirê de Bêtirî xwe ketine xaniyê kirê de an jî ê ku mirovin wa kesin wa hebin çûne cem wa ew jî zehmetîke ji wan mirovê xwe çê dikin. Belê, belê. Sebrî, ji aliyê girtina xortan de ez werim ser vê babetê, leşkeriya neçarî li bajarê Qamişlo çawa ye? Leşkeriya neçarî hê jî berdewam e, her demekê diradweste lê dûv re piştî çendakî em bînin dîse dibêje va xorta digirin wana li zikaka li kolana dewrî disekinin xortê ê xwendevanên wa digirin dibin ji bo eskeriya neçar. Lê li tev wilo jî ez dibêjim li Qamişlo ji van deverê dî kêmtir ev kiryar pêk tên. Ji ber çi? Em nizanin belkî ji ber ku rejîm heye li Qamişlo belkî ji ber tiştên wiha be. Dema wan digirin yanî ev aciziya ku li cem xelkê çêdibe ji vê bûyerê xelk çi dikin dema ku zarok dibîn zarokê wan tên girtin? Bêtir diçin ev Merakizên ê ku wadibênê ê leşkeriya neçar dirin dipirsin ka çûkî derê wê çawa bibe wê kengî vegere yanî lêpirsîn çêdibe tiştekî dê nikarin bikin. Belê. Belê Sebrî tu ji Qamişlo hatî, tu terê xwe bir Mêlan û Girkê Legê û Dêrikê wa jî xistiye. Rewşa wan bajaran çawa ye? Taybet Dêrikê. Bi rastî ew bajarana wextê merov têv derbas dibe mero dibîne ku hatiye guhertin ji milet tê de nemaye. Yanî tu di nava bajarê Tirbespiyê an Girkê Legê wa diçe vala ye, sûkê wê vala ne ke yanî tê xuyakirin ku milet bi awayekî pir. Ji kurdan vala yan jî rêjeya ereban li wan deveran zêde bûye yan na? Ji kurdan vala bûye, ereb her ew ereb ji gundên xwe ew jî bêtir tên va bajara, ev jî guhertinekê di demografiya van bajara çêdike bi rastî. Dema ku ji gundê xwe tên û kurd jî ji bajarê xwe diçin, Bêtirî xwe ereb dibin xwediyê wan bajara. Belê Sebrî Fexrî nûçegihanê me ji Qamişloyê hatî vir careke dî tu bi xêr bê û gelek spas tu mêvanê me bû. Spas ji we re.